Niha de ez li nêzîkî êk ji projeyên akincîbûnê me ku kêmtir ji salekê sê kirêkaran demê karkirinê de giyanê xwe ji dest daye. Ev rû kirêkarekê temen 19 sal demê karkirinê de giyanê xwe ji dest daye li qatê sê azansorê de keftiya xwarê û giyanê xwe ji dest daye. Li sala borî jî her bi heman şêwe li ev proje li pişt min diyar wekî dîmenan de diyar. Li sala borî li heyva 10 sê kirêkaran demê karkirinê de ji vî projeyê dikevine xwarê û du kes giyanê xwe ji dest den û êk ji wan bi sextî birîndar dibît. Bo hokarê giyan ji destdana van kirêkaran ku di vî projeyê de heye me digel sendîka kirêkaran axiftiye ku serokê sendîkayê bo me daye diyarkirin mercên selametiyê di nava vî projeyê de nîne ku û herweha jî beşek ji van kirêkaran zeman digel wan nîne û divê xwedanên van kirêkaran skalayê li ser vî projeyê tomar bikin û rêkarên yasayî bixine ber nav vî projeyê de. Belê dîv zanyariyê em dest neketîn ku ew amara li sendîka kirêkara me jê wergirtî. Li parêzgeha Duhokê li sala borî şeş kirêkaran demê karkirinê de giyanê xwe ji dest daye. Herweha ev sala jî de ji destpêka salê heta nûke çar kirêkaran giyanê xwe ji dest daye.